Bismillahirrahmanirrahim. Biratî ciyana xweş e. Bêrîk mirina reş me'el-esef. Xelkê me ku koçber bûne Xwedê Teala yardimçiyê wan be. Gerek em ji wan xwedî derkevin, em ji wan rehber bin, şivan bin, em bi êşa wan bihesin. Em birîna wan birîna wan derman bikin, paşmêr bin ji wana re. Ew yanî ji bo me ev êşa han dîtin, ev zehmetiya han dîtin. Çola derketin innemel mu'minûne ixwe. Yanî yekî ku xwe avêt bin konê me, xwe avêt meselen dexîlê merov bû. Gerek em yanî exlaqê merov qebûl nake ku em wilo em xwe jêr sist bikin gerek em em xwe bêşînin. Bê çawa yanî yekî wek birayê me yê Necaşî xelkê me yê misilman çûn û warê wî derketin. Û ji wan re texsîr nekir û kêleka wan sekinî. Em jî gerek ji birayê xwe yê misilman re wek ku çawa li Medîna Munewar xelkê me yê muhacirîn karekî pir baş kirin ji birayê xwe yê birayê wan ê ensar û Quranê secilan ji wan re. Heta dibêje ولو كان بهم خصاصة يعني يحبون من هاجر إليهم ولو كان بهم خصاصة ولو ku feqîrtî jî tunebûn bi xwe ji wan re dêşandin yanî û dema ku Hezretî Selaheddînê Eyûbî ev xelkê ku anaka di welatê misilmanan derketî û me dêşînin em çola xistin dema ku Bi çi hawî bera wan da, bi çi hawî yanî bi ser ket. Kurd û Tirk û Ereb û Firs û Çerkes giş xistin bin konekî de, Innemel mu'minûne ixwe. Bi vî hawî tiştekî wisa kirin. Yanî em fedîkar in aneka em bêjin ez bêjim ez misilman im ya ez ez Sûrî me ya ez Ereb im ya ez Kurd im. Tu pelê me yê spî nemayê meelesef. Tu pelê me yê spî nemayê. Wek ku Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêje, Setetedaa aleykumul umem kema tetedaal ekele. Dibêje wê xelk raserî we bên, we bêşînin, we rehesiz bikin. Eshabî dibêje ma em hindik in ya Resulallah. Dibê na hûn pir in, bes lê bes wek peqpeqokê ku bi ser avê kevin. Dibêje çima wilo? Dibêje hezkirina dinyayê, dilbijandina dinyayê û ne dilbijandina mirinê. Ê wela aneka dilbijan yanî dilê me wi'ail qelb dilê me tije bûye ji dilbijandina dinyayê û hezkirina perar cê biratiyê tê de nemayê me'elesef. Cê biratiyê tê de nemayê û car di jî ev welatê hanê Tirkiye texsîr nekir û Zêdî sê milyon xelk va mêvanê vê dekêne û ji wan re texsîr nakin. Înca Xwedê Teala qewetê me digo em jî teqdîra vê nimetê bikin. Xwedê Teala tumuhat û amal û û dilê van xelkê koçber bûye û ê zarokê me û Gişî geş bike û kezeba neyara reş bike û înşallah carkê me digot em vegerin Amûda bavê Mihemed ku bûye Amûda bavê Hepûn em vegerin Camia Nesir û em bibihîzin tekbîrat Nesir ji wê dekê û em birayê xwe bibîn wê dike wek çûna me Medîna me wek çûna me bal Medîna Munewwer. Daxwaziya me ji Ensar em berî gişî şukra wan dikin û destê wan sax be û yanî em dixwazin em bêtir yanî em em yanî em bêtir Xelk ji me xweş bin, bêtir li kêleka hevdû bisekinin, bihisin bi birîna hevdû. Em dixwazin tiştê dixwazin ku em vegerin bal îslama xwe bi. Ew mecdê me, ew mecdê me û îzzeta me venagere illa ku em vegerin giş bi hev re yanî. Xwedê Teala yanî wilo civîna me meztir bike. Hezretî Muhammed raştî yanî bilêta enzarê gotiye Aleykum bil cema'a innema yakulu dhi'b min el-ghanami el-qasiye. Yanî hûn bibin yek hûn nebin yek hûn ê yanî ê gol li sonê ma li dawiya kerîma dibij nesîbê gur. Û Xwedê Teala gura dûrî we bibe û em ji hevdûr derkevin bira û dost û bav û em ji hev re xulam bin jî ne kêmayî. Yanî bera simeta me Xelk ji me bielimin, ne em ji xelkê bielimin. Em xelk ji me bielimin, tiştin baş çêkin. Ziyaretê me, em vê van vê telefona xwe telefon yanî bi hev re biştexilin. Em çûn û hatina me li cem hevdû hebin, em û xelkê vê dekê. Ev telefona hin ne em ji hevdû re vedikin xweşik û ne em di qehfê neyara lê dixin. Yanî ew jî nimeteke em xweşik nizanin qolemîş bikin, îstimal bikin.